Li ser mayîna hêzên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûrê Robîn Reşvan, rojnamevanê Kurd ji Washington li gel min e. Kak Robîn dema te xweş be û bi xêr hatî. Her demê sax bî. Her demê behsa wê yekê tê kirin û belav dibe ku Amerîkî namînin, Amerîkî derdikevin û û idî pişta Kurdan li Sûriyê namîne. Stratejiyeke wiha ya Amerîka heye ku bi temamî ji Sûriyê derkeve? Kekê tu bixwîn li Washingtonê rewşek wiha tune ye. Tu bi jî dizanî tê bîra te ev di bername te de jî dubare dikim ku di asoyekê nêzîk de vekişîna hêzên Amerîkî ji Sûriye xuya nake û rewşa heyî jî li Washingtonê tiştek wiha tune ye. Aha, baş e. Wê demê ti aliyekî Amerîkî heye ku piştgiriya wê yekê bike ku Amerîkî ji Sûriyê derkevin? Bawer ke ez rast vê yekê nehatime. Wan aliyan nehatime. Ji ber ku hevgirtineke hevbeş heye ku Sûriye ji bo Amerîka gelek girîng e. Hem ewlekariya netewî ya Amerîkî, hem berjewendiyên Amerîkî, hem hevbendên Amerîkî Sûriye gelek girîng e. Belku gelek kes Sûriye wek dewletekê Rojhilata Navîn dibînin. Lê mirov di çavê Amerîkî ya binere Sûriye hîn mezintir e. Wekî çavekê Çiyayekî cemed heye, iceberg, mirov sêrê wê dibîne di binî de jî gelek hîn mezintir tişt hene. Sûriye jî wisa ye. Loma ez bi xwe jî wek rojnamevanek Washingtonê dijî dimîne bi Amerîkê re dixebite. Ez dibînim Amerîkî zû zû ji Sûriye nakişînin, ji Rojava hêza xwe dernaxin. Ew rêveberiyek nû heye, wezîrekî nû heye, pentogonekî nû heye. Her rêveberî hinek tişta de guhartin dikin, hinek kevra cihê wan dilivînin, wir de ve de dibin. Lê hem ji jêderên ji Washingtonê, hem ji jêderên ji Rojava, ji Sûriye ez dikarim ji temaşevanên Rûdawê re bêjim ku tevgereke mezin girîng li ser erdê tune ye. Hêzên Amerîkî her car em diaxivin 900 hêzên Amerîkî hebû di wê dawiyê de hinek hejmara wan bûbû 2000, 2500. Li gor pêdiviyên heyî, li gor daxwazên fermandaran carna ew hejmar zêde dibe, kêm dibe. Lê wekî prensîp, wekî cewher, wekî mirov dikare bêje bi pratîkî hêzên Amerîkî li we derê ne. Ez bi xwe îhtimal nabînim li Washingtonê rewşek wiha tune. Hin hin medyayên herêmî taybetî medyaya Tirkiye, medyaya Qeterê pir caran tişta wiha der derdixin. Belê. Carna bi guhertina rojê, carna bi hewla bandorkirina qanûndanerên siyaset biryardarên Amerîkî lê dikarim bêjim ku yanî belko nizanim çiqas demê me heye belko tu pirs bikî em dikarin hin pratîk jî vekin lê dikarim dikarim rûtînî çêbibin. Aha, aha kak kak Robîn yanî rojnamevanekî naskirî li wê derê Amerîkiyan nas dikî, berpirsên Amerîkî nas dikî. Kurd vê yekê meraq dikin bi rastî tu projeyeke Amerîka ji bo Kurdan heye. Mesela niha Kurd daxwaza bikêmanî êdî hatine wê yek yanî ser wê xalê ku daxwaza otonomî bikin yanî daxwaza nenavendiyekê bikin. Kurd daxwaza federaliyekê dikin li Sûriyê. Amerîkî amade ye piştgiriya vê daxwaza Kurdan bike? Amerîkî amade ne. Keke Dilbixin, divê Kurd, siyasetvanên Kurd, biryarderên Kurd wî tiştî fehm bikin. Dema tu tiştek ji xwe re naxwazî, Amerîkî tiştek nadin te. Yani mejiya Amerîkî ya tu çi dixwazî ez çi bidim te. Ji min çi dixwazî tu çi didî min, çi çi dixwazî ji min. Niha ez rewşa Kurdên Rojava çawa dibînim? Firokekî baş heye destê wan de, lê firok ev firok otopîlot de ye. Yani firoka wan otomatîk e. Kurd vê firokê bi kar nayînin, najon. Divê ev bi xwe firokê bajon. Otopîlot, tu bi xwe zanî otopîlot sîstemeke gelek ewle ye. Firoka ji hemî ji cihekî dibe cihekî din. Lê carna bahoz hene, bager hene, carna rêkeke kurt heye. Tu bi xwe divê destê te de be. Yanî tu biryar bidî. Ez vê divê xalê de Kurdan gelek lawaz û qels dibînim. Rewşa heyî jî ji bo jî ev e. Yanî Kurd di daxwaza xwe de ne zelal in, ne xurt in. Vê daviyê daxwaza federalîzme pêr jî bawer dikim li Silêmanî Îlham Ehmed gotibû. Ana vê daviyê dubare dike. Federalîzm Bedran Çiyakurd gotibû ji Reuters re federalîzm divê wiha zelal biaxivin. Yanî zelal biaxivin, daxwaza wan zelal bin. Ji ber ku heta ku Kurd zelal nepeyivin, kesek alîkariya wan nake. Kurd tim dixwazin dilê her kes xweş bikin, lê dilê xwe xwe xweş nakin. Dilê gelê xwe dibe hinek girîngî bidin vê yekê. Amerîkî Amerîkî ji rêveberiya heyî nerazî ne. Carna mesajên Amerîkî şaş te xwendin li Sûriye, li herêmê li herêmê bi giştî li Kurdistanê. Yanî Rojava Başûr peyamên Amerîkê şaş te xwendin. Vê davî hinek hinek gav avêt hatin avêtin ji aliyê Kurdan ve jî şaş famkirina Washingtonê. Washington şer'a wek Colanê dibîne, rêvebiriye Şame gelek bi mesafeyên nêzîk dibe. Dikare bêje sermayeya Amerîkê Kurd in. Nêzîkî Kurdan dibîne, Kurd dibe vê tiştî baş dibîne. Gelekî spas rojnamevan Robîn Reşvan ji Washington.